Rewşa hundirîn ya herêma Cizîrê gelek bûyer li ser derbas dibe. Em ê hin xalên giring û pêwîst guftûgo bikin. Ta zanyariyên bêtir li ser van xalan em bizanibin. Mêvanê me birêz Kenan Berekat, Hevserokê Desteya Hundirîn ya Herêma Cizîrê. Tu bi xêr hatiyî mamoste. Gelekî spas ji bo we. Belê mamoste di destpêkê de em dixwazin em behsa karê esayîşa hundirîn bikin. Diyar e ku hewacizên emnî di nav bajaran têne guhertin. Guherîna hewacizên emnî armanc jê çi ye gelo em bêjin îadet teşkîl e an îadet tewzî e mebest jê çi ye? Belê. Ji xwe wek hûn zanin yanî rewşa Sûrî giştî her wiha Bakur Rojhilatê Sûrî di qonaxeke gelekî zehmet de derbas bû di van salên çûyî de taybet em bêjin milê ewlehiyê wan e. Yanî heger aliyê DAIŞ'ê heger aliyê em bêjin xelayên veşartî yanî kesê ku dixwestin tevlîhevî herêmê de bikin. Bêguman ji wek gotî xalên girîng yê ku hatî meşandin yanî hêzên Sûriya Demokratîk Esedê her wiha jî ji xwe hêzên ewlehiyê ye ku gorava sereke ji bo parastina hemû netewên vê herêmê de bi goraveke gelekî mezin rabû çiqasî em bêjin êrîşên hatin kirin li aliyê em bêjin qadên eskerî û her wiha jî di meselê bajara de teqînê ku xwestin çêkin ê ku çêkirin û ê ku nikarîbûn çê jî bikin. Na em li ber qonaxeke nû de derbas dibin. Bêguman piştî serkeftinê mezin yê ku hatin çêkirin hem her wiha li aliyê leşkerî de jî û aliyê ewlehî de jî wek dîtina me ê nû em bixwazin me xwest ê nû hinek guhartin di aliyê bajara de çêbin ji bo nuqta ji bo hewadîza wana û taybet jî mînakê bêjin bajarê Qamişlo her wiha jî Hesekê hin bajarê dî jî ji bo çûnhatinê milet wane ji bo kolanê sereke hinek alî sûka de yanî ev nuqten hatin rakirin yanî weke balkêş yanî hemwelatî hemû ku dibînin nû ew nuqte hatin rakirin ji bo tevgera gel yanî ji bo sûka wana ji bo bazarê ji bo çûnhatinê tirimbêla wana ev hate kirin belê. Baş e mamoste çi projeyê we yên nuh henin di warê ewlehiyê de? Baş xwe projeyê me yanî berdewamkirina pîlanê em bêjin asayîşê wan e yê Rêveberiya Asayîşa Bakur Rojhilatê Sûrî her wiha Rêveberiya Cezîrê Desteya Hundirîn ku em bêjin aliyê perwerda de di aliyê em bêjin pêkanîna parastina navxweyî de yanî em bêjin şopandine gelek doza pirsgirêk xilas nabin yanî pirsgirêkên nava gel de xilas jî ev şanê rayê ku dixwestin yanî em bêjin meselê biborênin diziyê meselê heşîşê û muxaterata ev kesê ku dixwazin insana bigirin bixatfênin ji bo pera Ev pirsgirêkê ha yanî ez bawer im dewam in yanî ji bo wilo jî li hember va va pirsgirêkê ha ji bo em bêjin rewş ewlehî dewam bike ewlehî em bêjin li pêş bê hemwelatî bi serbest herin werin heta derengê şevê navbêna bajara û bajara de navbêna gunda û yanî ew planên asayîşê hebin ji bo parastin xurtir bibe û ev pirsgirêkê he jî em jin kêm bi ji ber wextê ku kesayet an grûpên bixwazin pirsgirêka derxin wextê ku new negirtin û dewam bikin carekî û du û sê yê pere bibe ev cerîme. Ji bo wilo jî sekna me ji bo va mesela ye yanî gereke li hember grûpên heşîşê wana, grûpên muxaderata, grûpên diziya yê diziyê dikin derdixin ji gel re gereke li hember wana helwesta me dijwar bê, cedî bê yanî ser kar de cedî be. Telîmat di vê çarçovê de hene ku hemû beşê me yê yanî beşê hewarî, beşê emeliyata, beşê bajara de çûnhatinê dewriyata ev gereke daîmî hebin. Ji xwe di vê nuqtê de banga min di riya îzaha were ez vê dibêjim gel esas e gel. Ha miletê me esas e ji bo ewlehiyê jî. Rast e em bêjin îtîmad ser asayîşê were kirin baş e. Welakin gorava gel jî heye. Yanî hemwelatî dema ku bibînê grûpên dizî hebin, kesayetên bixwazin alîkar bin. Meseleyê Welat û heşî bela kin. Erê şexsiyatên nenas werine herêmê wana agahiya bidin asayîşê. Yanî ev nuqtek sereke ye. Rêxistin, rêxistina gel, rêxistina gel ji bo beşê ewlehiyê, ji bo beşê parastinê esas e. Yanî sereke 100% ne tenê asayîş e. Gora her kes, her hemwelatîkî di vê herêmê de ew ew ewlehî ye, ew asayîş e. Yanî esas ev e jî, ev jî heye. Wextê ku gel me re alîkar bê, ez bawer im gelek beşê cerîme ên keşifkirin û kesayetê ku bixwaze wa wa cerîme bike jî berî ku bike ew ê ê girtin. Belê. Belê mamoste Kenan ji xwe te di nav gotinên xwe jî behsa DAIŞ jî kir û metirsiya DAIŞ jî û her wiha em bêjin ew xelayên razayî jî. Di nerîna te de nuha metirsî hîn heye li ser herêma Cizîrê ji alî DAIŞ ve, ji aliyê meselen ew xelayên razayî tu metirsî heye li ser herêma Cizîrê? Yanî bêguman yanî kesayetê ku bavekî heta niha jî hene. DAIŞ ne em bêjin şexs in. DAIŞ fikr e. Yanî fikrê wa ye ew fikrê ku yanî daîmî ser kuştinê ser em bêjin tinê ser hatin ser esas ye. Yanî em bêjin DAIŞ qediyaye şaş e. Jin qadî hene û qadî jin leşkerî wan tê xwarin an car caran çê bê bara welakin dibê jî yanî ev qadê ku bava girêdayî jî derra hebin yanî ji bo wana em nikarin bijî wela DAIŞ qedaye belê. Belê mamoste Kenan ji xwe tu em bêjin hejmarê ev kesên hatine girtin ev xelayên razayê yê DAIŞ'ê tu hejmar li cem we heye? Rastî hejmar ji xwe te dît yanî cihê eleqedar in yanî ev bêhtir di alî hefsadan di zîndana de ne yê ku girtî ne. Ew hejmarek ku dibê 100% hejmarek wisa hebe jî deqîq nîne yanî ji ber zêde dibin tên girtin yanî ev mesele belkî îhsayatê 100% wilo nebin yanî em karin bijin wala hevqe hejmar heye. Belê. Ta ta nuha jî em bêjin tu kesên nêzîk xelayên razayî li herêma Cizîrê hatine girtin ji alî em bêjin ewlehiya hundirîn ve. Belê berî niha jî ragihandinê hatin kesê DAIŞî bûn girêdayî bûn bi Tirka ve îtirafatê we ser ragihandinê hatin xuya kirin ji bo meselê kuştin. Ji bo meselê teqîna, ji bo meselê êrîşna. Yanî em divê em nekevine di wê hala ku wela rewş 100% temam e. Bilakis gerek em ne wê bêjin. Gerek em bêjin rewş gerek em parastinê xurtir bikin. Gerek em ewlehiyê xurtir bikin. Gerek gel û hêzên ewlehiyê bi hev re xurt bibin. Yanî em pêşeroj pêşeroj gerek e Ji bo me daîmî daîmî amadekarî bin, hazirî bin. Pêşeroj gereke daîmî kar bê. Xeterî gelek hene. Gelek neyarên rêveberiya xweser hene yê naxwazin ku ev rêveberî yanî berdewam bike. Hûn zanin jî yanî ji aliyê Tirka ve bê, ji aliyê rejîmê ve bê, ji aliyê xelayê DAIŞ'î ve bê, ji aliyê ev komê radîkal û muteterif yê girdiya milê Spî û wana de ev hemû jî xeter in yanî ji bo herêmê wana û ez bawer im kesên yanî kesayetên şexsiya wa zeîf car caran dikevin bin bandora meseleyên madî de dixwazin pirsgirêka derxin ji bo wilo jî çi qasî em asta akademî asta karê xwe yên asayîşê li pêş bixin bi qasî wêna jî em ê gavên mezin avêjin û em ê nehêlin ku Ti kes bixwaze bi rewşa vê herêmê bileyzî. Baş e mamoste Kenan, ji xwe em ê herin xalek din giring, ji xwe ew jî girêdaye bi mesailê DAIŞ'ê ve, rewşa em bêjin kampa Holê. Rewşa kampa Holê fetra dawî jî em bêjin ew ceraimên ku tê de çêbûn. Hûn çawa li van tiştê ku li wê derê rû dan, hûn çawa lê dinerin, em bêjin rewş li wir nuha çawa ye û çi biryarên we li wê derê nuha hene? Belê ji xwe em berî em binirxînin yanî rewşa ewlehiyê wana li wê kampê ji xwe civaka navnetewî hêzên dewletên ji derve berpirsyar in di vê mijarê de. Yanî hejmareke mezin di kampa Holê de di nava we de kesayetê girêdayî DAIŞ, hevjinê DAIŞ in, zarokê DAIŞ in, yê biçûçik in ê niha mezin bûne di van salê çûyî de. Ev rastî jî xeterîke mezin e hem ji bo herêmê jî hem ji bo hemû cîhanê û ev kesayetê di wir de jî hemwelatiyên dewletan e. Çiqasî hewldan hatin kirin di rêya em bêjin cîhatê eleqedar re stîwatiyê têkiliyê ji derve re çêbûn xwestin in û ev dewletê ha kesayetê xwe hemwelatiyê xwe bibin mixabin ew tişt bi rengekî serkeftî bi rengekî baş çênebû. Ji bo wilo jî mesûlî bargiranî kete skura Rêveberiya Xweser de û hêzê ewlehiyê de yanî niha de ev esas e yanî gerek e civaka navnetewî rastî jî xwedî li vê vê meselê derkeve yanî. Belê. Me şerê me li hember DAIŞ'ê şerê me yanî ji bo ji bo ev terora ku hatî avakirin di vê herêmê de bi navê DAIŞ'ê wana Ez bawer im ku ne ji kes dibane di Baxosê de, di Reqayê de, di Dêrê de, di hemû herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî de yê bandora xwe ser hemû cîhanê kiribane. Ser vî esasê çiqas hemle tên kirinê, çiqasê hemlên paqijkirinê yê hinek tên girtin, hinek em bêjin kesayetenê ku dixwestin kuştinê bikin tên girtin welakin çareserî ne ev e. Çareserî Bi rengekî bengehîn were kirin. Bengehîn ev kampa kampa bi navê penabere lê kampek çawa çêbûye hemû hevjinê DAIŞ'ê ku beqayê beqayê şerê ku çêbûyî li herêmên Reqayê û Dêrê wana derbasê vê kampê bûye. Belê. Belê mamoste Kenan nuha em bêjin mezin tê de. Belê. Nuha dan û stendinên we yê nêzîk meselen em bêjin bi dewletên ji derve Tu danûstandinên wê nêzîk tune nin ji bo veguhestina van kesên ku di wek me got ewailên malbatên DAIŞ'ê ne ta ji derve. Tu proje heye niha? Rastî di vê mijarê de daîmî dibê kirin. Yanî bijin berî niha jî ew têkilî min gelek dewleta dihare kirin hinek eleqat hinek Şandên wana ê hatine vê rêmê, şandên Rêveberiya Xweser ê çûna ji derve. Lê ew tecawuba cedî nebûye yanî. Tek tek hinek dewletna tecawub kirin, hinek kesayetê xwe di vê mijarê de birin. Ew jî bêhtir jin bûn yanî bêhtir jin girtin a zarokê wana. Lê heta niha jî weke me got ew tecawuba baş nehatiye kirin. Ev rastî jî gereke di rêya Netewên Yekbûyî re, di rêya saziyên dadê yê dadê yê navnetewî re were kirin, di alîkî xwe yê em bêjin diplomasî de were kirin ku ev kampe vale bibe ji va kesayetên xeter yê ku ser vê hemû herêmê. Yanî bi hemlatên me, bi girtina yekî û di dowa û sêya çareser nabe. Ev yek di do ji xwe mefrûd bû yanî mehkemek çêbe ji bo vana ew mehkeme jî Mehkemeke hundirên herêmê de bi îtîrafeke duweliyê were kirin. Vê mehkemê ev mehkeme jî va kesê hem muhakeme bike û bikevine zîndanê de û teb'en ser nefeqatên malî ên civaka navnetewî. Belê mamoste Kenan xala me yî din ji xwe xalek em bêjin cuda ye ji xalên ku me behs kir. Wekû em bêjin hûn wekû desteya hundirîn ya berpirsyariyê em bêjin hûn ewlehîn in em bêjin li ser bajaran ewlehiya welatiyan hûn dikin. Dema em behsa xwepêşandanên malbatên zaroka bikin yê ku hûn hatin revandin hûn çawa li vê meselê dinerin? Gelo em bêjin tu mulaheqa vî tiştî hûn dikin? Em bêjin çi icraatê wan in di derbarê vê meselê de? Xalal kî kîjan ji wan e, kî beşî de yenî? Te dî ev pêşindanên ku derketin vê dawiyê him li di bajarê Amûdê jî û him li ba. Em bêjin UN'ê jî pêşindanên malbatên zarokan yê ku hatin revandin. Hûn çawa li vê meseleyê dinerin? Yanî em ciheke tenkîzî ne. Çi şekwêk û werê cem me em çopên in yanî çi carê de bê. Tu şekwa niha hatine mamoste Kenan ji we re tu şekwa hatine derbarê vê meseleyê de? Kesî şekwa neqedimandiye. Kesî şekwa di vê mijarê neqedimanî. Em cihekê tenfîzî ne ku em bêjin kesetek ji mala xwe mesela gotî winda ye an însanek tê girtin û ew kes mesela ew kesê hatî girtin jî gunehkarî kiriye. Cem me mekteba mewqûfîn heye ya yanî tê girtin heye û cem me mektebê şekawî hene ê gileha hene. Yanî çi mijar hebe were kirin em amade ne. Pêşwaziya hemû kesê ku gileha bike çi mijarê de be jî wek desteya hundirîn wek hêzê ewlehiyê jî ji xwe gorava me sereke ev e ku em bişopênin wiha mesela. Rast e lê nuha meselan em bêjin Gotina te ji van kesar çi ye? Ev ê zarokê wan in bên hatin girtin. Gotina te ji wan çi ye? Çi karî bikin ta ku zarokê wan li wan vegerin? Na li vî welatî qanûn heye. Li vî welatî em bijin cihetê tetbîkayîna qanûnê heye. Yanî welatê me îro dad hene, mehkeme hene, cihê niyabê heye, niyabe temsîla civakê dike heye. Her wiha ji bo jî bavek girêdayî ji bo pêkanîna biryarên mehkemê, biryarên niyabê wana em wek hêzê ewlehiyê em wan biryara pêk tînin. Yanî saziyê me hene, saziyê me yê fermî hene ku çi hemwelatî çi mijarê de bê, bixwaze gilê xwe bike, bixwaze gazindê xwe bêje, bixwaze tiştê xwe bêje, serdana karê li van saziyê me yê fermî bike. Û çi pêwîstî di aliyê zagon de di aliyê qanûn de hebe jî ê şopandin. Belê mamoste Kenan em ê bi hev re bên bajarê Qamişlo jî piştî ku rêzgarkirina em bêjin Haratî ya ku di bin destê mîlîşyatê Dîfaa Wetanî de bûn ew munaweşatên ku vê dawiyê derketin nuha rewş çawa ye di vê meselê de? Rewşa Haratayî weke Hariç Haratê Qamişlo hemû aliyê de jî hem aliyê ewlehiyê de jî hem aliyê jî hem aliyê bazarê û sûkê de çûn hatin tebîî ye yanî yani ti pirsgirêkê wilo mezin çênabin di vê mijarê de yanî dema ku em bixwazin sîstemekê ava kin di cihekî de ew sîstem bi şeklekî mubermec bi şeklekî tekamulî bi şeklekî ku Hemû tişta ve girêdayî bê, ji avê bigire, ji kerebê bigire, ji nan bigire, ji ewlehiyê bigire, ji dibistana bigire, ji tenduristiyê bigire. Hemû projeyê me li kî cî em vekin em projeyê xwe kamil em dideynin. Ti pirsgirêkê me wilo mezin di vê mijara hara bi navê Tey tune ye. Harek ji Haratê Qamişlo û Qamişlo hûn zanin jî îro îdara wê ne rêveberiya xweser dike. Ew jî Taxa Keştaxê Qamişlo normal jiyan tê de derbas dibe. Birêz Kenan Berekat, Hevserokê Desteya Hundirîn ya Herêma Cizîrê, spas bo van zanyariyan û spasek gelek spas jî ku tu bû mêvanê Van FM. Spas ji bo we jî. Spas. Belê guhdarên Von FM ji xwe em giyan dawiya xeleka xwe mêvanê Von FM xelekek din hefteya bê heye em ê mêvanên xwe bînin ji xwe mijarê me jî wê cûr ve cûr bin xelekek din hûn şad û bextewar bin.